AK Parti ji bo çêkirina makezegonekê nû amêdeyiyan dike. Dê Serokwezîr Davutoğlu ji bo piştgirî û wergirtina makezegona nû dê seredana partiyên opozisyonê bike. Dê Davutoğlu di siyê berfemberê da bi serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu ra di çarê çileyê da jî bi serokê MHP Devlet Bahçeli ra hevdîtîne pêk bîne. Lêbelê CHP iddia dike ku hikûmet di vî warî da nejidile. Başbakanın hangi öneriyle geleceğini bilmiyoruz. Em nizanin ka pêşniyaza Serokwezîr dê çi be. Heta pêşniyaza wî nezanibin, em naxwazin nirxandinekê bikin. Lê bi dîtina min ji bo çêkirina makezagonê pêwîstî bi prose û levkirineke berfireh heye. Lê beriya wê divê keşûhewayekê demokratîk bê avakirin û mafên serekên hem welatiyan bên parastin. Divê di serî de ev daxwaz bên peykandin. Alabileceği adımları atmalıyız. Nasıl başarabiliriz? Serokwezîr Davutoğlu randevuya xwe ya digel hevserokên HDP Sılhaydin Demirtaş û Figen Yüksekdağ'ı betal kir. Hatê zanin ku Davutoğlu ev randevu bi îddiaya daxuyanên HDP betal kiriye. Lêvelê şîrovekarên siyasî dibêjin betalkirina evdîtina digel HDP ya ji aliyê Davutoğlu ve çewtiyek bûye. ماسه نگه کیم ببین آب. اب محقق کرده که تپه تفیه به. بتال و سبچ بتال و دو سببیه. یک چوینا روسیایی آخفتنا دمیرتاش و لاورو به هبدورا سرتیاره خستنا تیاره روسیا مثلا داوطلو و اردوغان تبکک گلک سرتا آدو دیاجی شرل آمده لجزیره دوام دکی Davutoğlu ve Demirtaş bana kınamış nakış aleyhi vanra tepkik sert nadıç bu bir hesabı Demirtaş desti terörü ez desti xunnadım Demirtaş ama bir kanaatim evne fikre doğru yani Hevserokê HDP Sılhaydin Demirtaş jî ji ber betalkirina daxwaza hevdîtinê Serokwezîr Davutoğlu rexne kir. Demirtaş iddia kir ku Davutoğlu daxuyanên HDP dike bahane û diyar kir ku divê rêyên diyalogê her tim vekirîbin. Ji bo ku makezegon di parlamentoyê da bêguhertin 367 ji bo ku bi rêya referandumê bêguhertin jî 303 parlamenter pêwîstin. Ji ber ku hejmara parlamenterên AK Partiye têrî van her du rêgazan nake, divê herî kem bi partiyekî opozisyonê re li hev bike. Kemal Avcı, Rudaw, Ankara.